دانستاندنên UNICEF li gel Tirkiyeyê bo ava Hesekê negihaştin serî. Hevserokê gerînendeya avêya Hesekê İsa Yunus ragihand ku UNICEF jî bi Tirkiyeya dagirker re negihaştu encamê. Ev yek hevdemî bilindbûna pêlên germê û zêdebûna azarên bêdirî milyonek mirovî tê eşkere kirin. Li gor wî vê gavê peydakirina ava ve xwarinê bo birêveberiya xweser û welatiyan pir biha bûye. Nexwasim ku dolarê Amerîkayî bilind dibe. Tirkiyeya dagirker ji wexta ku serêkaniyê sala 2019 dagir dike. Stasyona Helokê ku wekî jêdera serekeya ava ve xwarinê bû. Ji ser Hesekê û dewr û bera wê birî. Ji hingî ve çil caran tevî destwerdana xaça sor a navdewletî û UNICEFê jî lê Tirkiya hîna jî mirovan tî dike û avê wekî çekekê bikardîne. Berpirsê gerînendeya avê İsa Yunus dibêje ku Tirkiyeya dagirker bi qutkirina avê re armanc dike şêniyên vê herêmê koçber bike û projeya birêveberiya xweser jî bi bin bixîne. Nexwasim ku îro roj rêjeya avê di bîrên derdora Hesekê de jî dadikeve û ev jî dibe sedem ku hişyariya bo belateke mirovî bêdayî